Hezîranê salvegera 29emîn ya şehadeta heval Zîlan e. Em şehîd Zîlan bi hurmet bi bîr tînin. Wekî jinên ciwan mîraseya berxwedanê ya û ruhê fedayî yê şehîd Zîlan em wekî jinên ciwan em ê bidin berdewamkirin. Wekî tê zanîn heval Zîlan di sala 1996ê xeteriya li ser Rêber Apo dît û komploya ku xwestin Rêbertî îmha bikin ferq kiriye û li ser vî esasî ji bo valaderxistina vî komployî û êrîşên li ser Rêber Apo bi çalakiyeke fedayî li Dêrsimê ji dijmin re bûye bersivek. Dilsozî û girêdanbûna rast bi Rêber Apo re da diyarkirin û bo manîfestoya jiyanê û sembola azadiyê a jina azad nîşan da. Nîşanî hemû cîhanê da. Tevgera Azadiya Jin xwe li ser vê mîrasa berxwedanê heta roja me îro xwe mezin kiriye. Di 27 Sibata îsal de Rêbertî banga aştiyê û civaka demokratîk kiriye. Ev bang jî li aliyê civaka Êzidî ve bi kelecaneke mezin hate pêşwazîkirin. Em jî weke jinên ciwan ji bo ev pêvajo bê jin bikeve û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em ê heta dawî tekoşîn bikin û tekoşîna xwe mezin bikin. Rihê fedayî heval Zîlan bidin jiyankirin Yekîtiya Jinên Ciwan ên Şingalê. Şehîd namirin! Şehîd namirin!